Selam aleykum hevalno ez Murad. Ez jî Meryem. Ez jî Mîrze. Em ê îro derheqê derd de derdan de hinek gotinên pêşiyan bêjin ka em dest pê bikin. Derd derdan bi bîr dike, derd derdan ji bîr dike. Derdê dilekî ji barê deh milan girantir e. Derde ji derdpêketiyan pirs ke. Derdê feqîran nan e, derdê axayî kêf û dîlan e. Derdê hêwî giran e, mîna jana tiliyan e. Derdê kezebê zor e, gur nebîne. Ev ne gul bû, ji min re derd û kul bû. Derdê qeraş, av here ser aş. Elemek dijwar û zor e, wekî jehra marekor e. Derdoyî pirbêj dibin, evîndar dengbêj dibin. Bila meriv derdê dilan bibîne, êşa diranan nebîne. Xwedê derdê bê derman nedaye. Ku bê derd û bela wê çi bike nivişta mela. Xwedê derd dane derman jî dane. Ji Xwedê derdan re bihar ji xem e. Bîne bibîne lê derdê hewiyê nebîne. Erê ev vano gotinê me li vir xelas bû heta wîdeoke dinê emanetê Xweda bin.